Piştî peydabûna şer û bihevçûnan li bajarê Kerkûkê hind meydanên gazê li Dihukê vala bûn ji bitlên pirî gaz. Di gel hindê de bihayê wê jî zêde bûye bi kujmê 1500 dînaran. Ev yek jî bûye cihê dilgiraniya welatiyan. Geleka nexweş e. Xwedê rastî hema bes Xwedê biqetînî. Heko ji hemî qama va nexweş e. Bes ma dê çi keyn? Çi me nayê, ma dê çi me yê? Daxwaza me ew e hema gaz hebîto, xaz hebîto, ev ev ewî jî rastiyê to ev qeyran e. Ya kêm bûyî rastî ev e du roj e sê ye. Ew bû ji ber Kerkîkê ku ev îrhabiyeyê taynetê de rêka girtî heta vê gavê rêk nevekiriye. Wekî dî jî ew tankerê çûynê ya da girtî bes rêk nîne firêkine Duhok. Lijna Sûtemeniyê di civata parêzgeha Duhokê de jî sedemên kêmiya hebûna gazê ji bo rewşa ku li bajarê Kerkûkê peyda bûyî vedigerîne û zêdebarî giranbûna bihayê gazê ji bal kompaniyan ve. Piştî ev kêşe li Kerkîkê rî day, li dîv pêzanînê me heyî ew tankerê ku gaz berî bi Duhokê tîna rêka Kerkîkê re tatin. Silêmaniyê bû Kerkîkê tatin Hevlêrê tatin. Dibêjin ew rê bû ev ji duhî were em hemî agadarên ew ew dê li Kerkîkê rê dayîn ew rê danê diltezînê li wê rê çêbûn bûne egerê hindê ku gaz wê re neşêt bêtin. Ji ber hindê bû nîv ezmekê li Duhokê her çendê. Di niha de hevkêşeyek heye, ew jî di îsal de ta niha gaza spî nehatiye belavkirin û bo demê heyamekê ye jî bihayê panzînê giran bûy, di niha de jî bihayê butlê gazê giran bûye. Di gel de jî mûçe her paşkefte, welatî jî di nava vê hawkêşê de bi tenê xwe zerarmend dibînin. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.